Berti berti kurban berti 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 hayran berti Kuma male kumel min ra berti Xema dile xwe ra dilkê xwe gir Heta pîrokê ji dest min gir Berti berti kurban berti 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 hayran berti. Ava bira germa keli, ava bira germa keli, li ser peya bû Hezret Ali. Ez çûm dest lingê wî kalî, got lê we ma dünya walî. Berti berti kurban berti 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 hayran berti. Êvar baş, dem çaxa we xweş be Kurdên Rûmet, dem çaxa we xweş be Kurdên Aneçolê navînên hêja. Bi navî Pêkan TV we giştika silav dikinî û bi xêra te bernama Pêkan TV. Îro roja îne çarê Hezîranê 2021 in. Pêkan TV bi mijareka din, bi bernameka din li pêşberî we ye. Mîvanên me îro pedagog Birêz Yusuf Sütçü û mamoste pedagog hemû celikan mîvanê me ne. Berî em mîvanên xwe bînin ser ekranê, ez dixwazim çend mesajê me hene, ez wana ji we re bi we re parve bikim. Ji dû ve em ê bi mîvanê xwe ve sohbeta xwe berdewam bikin. Wek hûn jî dizanin, Pêkanê du pirtûk weşandin. Pirtûk yek ya çêrok ya kurukan e, yê din jî romanek e. Kesên ku wan kitaba bixwazin xwe bigihînin berpirsyarên Pêkanê, em ê ji we re bişînin, ji we re peyde bikin. Pêkanê ya dudiyo Pêkanê Pêkanê projeya eserê dîrokî kevn ku hatine berhevkirin arşîv dike. Kilamên cengewariyê, qehremaniyê, berhemên gelerî, şîn û şayî, kilamên dila Pêkan him arşîv dike, him jî bi hunermendê Kurdên Aneçoyê navîn ji wan esera CD û wekî din çê dike. Ez ji rezî rica bikim, ew ewka li ser li ser ew kê hebû dikarî ji me re parve bikire, ama tune, ew tune rast e. Ya dudiyo Pêkan pêşbirka wêje li dar dixe. Wêje her tişt tê ku hatiye nivîsandin re dibên wêje, edebiyat, lîteratur, çîrok, helbest, roman, müzik, kesên ku berhem û eserê xwe hene dikarin berhemên xwe ji me re bişînin û teva vê pêşbirkê bibin. Di vê beşê de tenê berhemên eserê bi zimanê Kurdî têne qebûlkirin. Dibe pêşbazî yani xercexek bi Kurdî Anatolî Navîn, xercexek pêşbaz ji Kurdên Anatolî Navîn bin. Tenê berhemên lêkolînerî zimanê xwe dikare bi Tirkî bi Kurdî bibe. Projeya me sîsyo Pêkanê dest bi projeya belgefîlma Kurdên Anatolî Navîn kiriye. Ez ji rejî rica dikim ew fîlmekî me Kurd hebû li ser wê. Ez dixwazim. re jî zehmet nebe wî belake ez dikarim jî belav bikim. Berti berti kurban berti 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 hayran berti. Kuma malekum el min ra berti. Em belgefîlmeke sirgûniyê ku berê 400-500 salê qewimiye û hê jî berdewama çêdikin. Dest min gir berti berti kurban berti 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 hayran berti. Di vê belgefîlmê de çîroka sirgûniya serdemî ya ku di destpêka 1500 de dest pê kirî tê şopandin. Naveroka belgefîlmê bi nêzî 2 milyon Kurdên penaber ve têkildar e. Em bawer in va belgefîlma me wê tevkariyeke lîteratora dîroka Osmaniyan û Kurdan bike. Kelîl ser peya bû Hezret Elî ez çûm deslingê. Di çarçoveya vê projeyê de du beş belgefîlm wê ji bo televîzyonan û belgefîlmeke sînemayê jî were kişandin. Berti berti kurban berti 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 hayran berti. Şafa, valla kurmancı. Rasime me bikişîne, me zamane bere çi kiriye, ve çi bikiriye. Den kema me kaş bikişîne. Belê wek we fîlm jî temaşa kir, meze kir, li ser belgefîlm haziriyetiyek çêdibe û belgefîlm him li welat him li Ewropa rejîsorê xwe hene. Li Ewropa birêz Ömer Leventoğlu ye, li welat birêz Ömer Leventoğlu ye, biborînin li Ewropa jî birêz Esin Akgül e. Piştî me va goştin de em dikarin mîvanê xwe bînin ser ekranê. Birêz pedagog mamoste Hemû Celigan, tu bi xêr hatî bernama Peykan TV. Xêr selamat kekê. Çirtikî tu rind î? Erê şükür, spasiya dikim. Ez hinek hemû bidim naskirin, hemû kesekî balkêş e, hemû li Danimarka hatiye dunê, 42 salî ye. Li vê derê mamostetiyê dike, piştî wê hinek pêş da biriye, zêde kiriye xwendina xwe, bûye pedagog. Vê gave li mektebeka Danimarka ez bêjim Albeslûne ne, li wê derê em bên danişmaniyê dike, yanî hevkariyê dide teleba û dide şagirta û dide mamosta. û xêrî ji we hunermendek e, yanî tu Danimarka warê dinê tu zimanê xwe deng bikî bizanî û tu bi ser da jî hunermendiyê bikî, ew bi serê xwe serkeftinek e, em te pîroz dikinî. Xêrî ji we tu tiştekî tu lê zêde bikî ji bo te nasandina te tu dikarî bêjî an jî tiştî ku min negotî tu bêjî. Wala te giştik jî gotin ez bêm, yani ez li Danimarkê sal 1979 hatime dunê, yani malbata min çing hate vir du maşû ez hatime dunê, yani wê 42 salin em li Danimarkê nî, em jî ve negerin neçûn Anatoliya navîna xwe. Ya jî tim bîrê me de, yani jiyanê me li bidare derbas dibe, em ê teva Danimarkê nî, teva ya Ewropê nî. Sistema wana işte wekî te, wekî. Her kesî Kurden watînî bidarê. Mîna wan e ji te derbas dibe. Şîrin e yanî zaten îmkana bidarê jî pir in. Bo wê jî hobiyê min jî tim muzîk bû. 15 sal in ez muzîkê lê dixime pê re diqerşime. Bi xêr hatî careka din. Em mîvanê xê din birêz pedagog birêz Yusuf Sütçü bînin ser ekranê. Kak Yusuf tu bi xêr hatî bernama Pekan TV. Erê. Min got Kak Yusuf tu bi xêr hatî bernama Pekan TV. Xêr selamet spas dikim çawa ne? Baş im. Tu çi dikî? Tu ji rindê rehet î? Ma sax bin. Selamet. Kak Yusuf hînk me dest pê nekirê birêz hemû klîbeke xê dawî heye dibê birîna metê em bi hev re û him jî temeşewan giştik em gula wênin û lê meze kin ji dû ve em sohbeta xwe berdewam bikin. Eger Li mexîne li mexîne paşaportê bişewîne Qurban lawî me bişîne ma were pezixe biçîrîne. Lê mexîne, lê mexîne, paşaportê bişewitîne, qurban lawê me bişîne, ma were pezixe biçêrîne. Keko min malevîne, etkê min ê hirê dîne, ya were tirbe ser bixelîne, ya xaniya ser bixelîne, ya were xaniya bixelîne. Lê mexîne, lê mexîne, paşaportê bişewîne, qurban lawê me bişîne, ma were pezixe biçêrîne. Spas destê te û mêjiyê te sax bin Hemo. Sax be. Pir xweş Hemo Hemo çerokeka vê kilamê heye? Çeroka va aslında yani rasta bin hekata vê kilamê heye gî jî rastî ew jî nêzikiyê jî ye malbatê vayê ser duyem nax hêlkê de xaltiya min e ew me klîp vêske ez bawer me hevêl klîp neda müzik tena danûzan bi me bi min veng wat. Erê erê. Erê. Yani qala lawkî civanekî dike hez ke navxe işte sal 2011 de yeka işte li Almanya wate kuştine. Valaka în çûk bû bavkî xwe yanî bavkî wî ew da û ew kê işte mînak manîk xaltî xwe yani metî xwe ew kê kurkê xwe tina işte Ve mezin dikir. Ve mezin kir. Erê ve mezin kir. İşte manê wê ew hîn halen işte digiriye qalê dike jî hatiye kuştine xaltî min zaten tev min dimê tev me dimê tê du heftecikê li vi derê her kes doynîm çavê tim tije kirine halbuki çend sal derbas bû işte bîr nayê yani. Me mes kir işte ew veng digire ew tengî şîne dike tengî dakî min tengî şor kirin vana gî lav ew kirin min got ez çikî bestekî ji vê derxim. Çünkü rastiya me tengî jî gence me têne vi derê Ewropa tengî jî manê wê min kir va tiştî ke ew ke jî yani pir meriv belkî xetê de bibînin jî. Yani rastiyeke jiyana me bere her kesekî bere genca berva Ewropaya. Kek Yusuf Hemo got işte bere her kesek berva Ewropaya xte min got rastiyeke yani çir be ku em li cihê welata xwe bimînin. Çi biwekî çi biqewimekî ku em li memleket xwe bimînin. Vallahi ew pirsgireka gelek pêwîst e yani bersiva vê em pêdin hemû mesele em çözmüş kirin. Na de bavê me hatin ji bo aborî yani em qebûl bikin. Ji bo aborî hatin em bên 50 sal bûne yani insanê me navçeya Anatoliyatî Avrupa. Fakat em na dinêrin yani kes nemaye gundê me insan nemaye. Dibê ew berberê gundê me ji ağzê ilxinê bû ew wî jî xastiye were xetaba. Em bên kafileyek tên iltica dikin nizam şansa xwe denemiş dikin kes nemaye. Yani na tamamî va girêdayî rewşa siyasî ye ez bêm yani ba fikra min. Çünkü sade ji bo ekonomî û aborî be li dünya em bên 8 milyar insan ye 7 milyar van hejarın yani. Em bên nizanin îşev çi bixwin yani. Fakat insan mina me yani hema navê ez herim Avrupa nizam demeka qutba ez nizam qelav bim, dewlemend bim, nizam çi bim. İnsan şansa xwe yani her de dev bavê xwe qola qola bernade. Ji hemî insan re va tiştekî realiteke mezin e. Fakat kurmanca me Anatolî yani ez nizanim mesela wextek bavê min hat 50 salî ber be 53 sala ber be 68 yani tamam em hejar bûn yani fuqara bûn nizam çi bûn fakat sipezî me hebû du dönüm her dî me jî hebû min paşê çû derdora Qonya nêrî yani yan Tirka mesela 5 dönüm her xeye ne natin Avrupa. Yani bi fikra min çünkü em koçber bûn em dizanin koçberî çi ye tecrübe me sanki heye dizanin me yek carekê me tecrübe kiriye cara dudî ji me re pir qolay ye. İnsanê din qole qole her dê xeber nadin her dê dew Yani kek Yusuf biborna ez te qut dikim ya tizanim te berdewam ki herî ama yani ê me tim organê me li ser tiştê me. Erê. Dewer bin yani çünkü yani tecrübe ve xuyat ki. Çünkü dünya 7 milyar insanı fukara heye, zikbirçi heye. Yani em ji wan birçîtir nebûn, em ji wan nizam xizantir jî nebûn. Yani em çima hatine Ewropa? Ev jî tiştekî siyasî ye. Yani çax doyê tê pirsek siyasî de gire tê giredanî fikra min. Spas dikinî. Spas dikinî. Hemo ez dizanim 7-8 klîbê te hene te xêr va tane çênekirî te ber wê çêkiriye. Yani tiştekî pirî balkeş e bi dîtina min. Balkeş belkî tenkê Kurdî akademîk be yan çek pir ecayîp e xortekî mina te li Danimarka were rû dune û zimanê xwe çenda xwe û jê bişinda jî bi ser vê jî bibe hunermend. Yani xercexek te bi Danimarkî bigota, te bi İngilîzî bigota, millet meraq dike ama te bi Kurmancî got, Kurdî got. Em dixwazin tu hinek şirove ve bikî hinek ji me re eger tu bixwazî kilamekê bî. Tamam kek. Zindî. Ma zindî be tabii. Erê tabii. Niha zaten erê ez li vir hatim dinê zimanê vir FC lê hêlke hêlka min jî Kurdî û ew jî ew rastî jî ew bavkî min 1925 watiye dinê mezin bû gorê min nokta ew ez watime dinê ew 54 salî bû. Tabii gorê mezin bû ew jî pir tişta me zimanê wî pir bû zimanê bi zimanê kurmancî dan dikir her tişt bû yani hem helbest bûne hem yani çêrok bûne tişt bûne hal heket gî bi kurmancî me diwîzî ê wane hîn dibû serî me de mane hîn em vana zûskê bîr nakin ew hêka min e yani wê min got tamam hêkê de jî zaten Kurda va ew xey girîng e yani ez dixwazim ama yani em bîr newîn yani em çima bîr bin ez xwe çima xwe bîr kim vay bo min pir tişkî taybetiyê girîng e ez dixwazim bo wê xetim yani ma em tim pêş bikevin em tim tiştî xwe bîn yani ma Kurdî tim heve yani. Spas em ji te kilamekê guhdar bikin an jî ji kilamê tê te çêkirî em dixwazin yekê ew bikin. Va kilamê ez bîm zaten şorê xwe de jî dimêrne xwe duê yani boy kal pîrê me min nivîsand yek vengê ternê Ewropayê pir pir carê zaten gî kal pîr man gî tane man lewana kî meskî gî çûn şiva kî wana meskî zaten yek ternî jî tem hûne mes gî dizanin salkê cikê ya du sal cikê têne terne gundî xwe da pavê xwe dibîne. İşte halî wana çin be çin nave işte em jî problem Te ser wana gotî yani. Evet. حتی ساله خدای جرکن داله من دوگلدم ساله دایه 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 براد صبروز کبایه سیزگل جانی من بلا گویه دای کامن تن مایه دایه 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 براد صبروز کبایه سیزگل جانی من بلا گویه دای کامن تن مایه بگرینی بیشب رابه. Ser singî xede meşabe Derdî giyoro heval be Royro kes dor nawe Bigirînî vî şevê rabe Ser singî xede meşabe Derdî giyoro heval be Royro kes dor nawe Dayê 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 Radî salû sehayê Sîrcanım bela bûyê Daykan tenê marê Dayê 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 Radî salû sehayê Sîrcanım bela bûyê Daykan tenê marê Spas dikinî saeta te xweş be Hemo. Birêz kek Yusuf Kerem ke kekem. Niha tu em dibînin Hemo li vir perwerde diye bê mamoste xudan meslek e. Li Danîmarka îstatîstikek çêkirin ez bêm va ji bo Ewropa gê jî derbas dibe. Divê însanê biyanî însanê herî kêm xwedî meslek in, xwendinê nakine. Wek însanekî tecrübe li vê dere tu vê çi va gire didî? Berî ewil ji birêz Hemo re zor spas. Yanî va civaniyê xwe de zimanê dayikê zikmakiyê bîr nekiriye, pêş de biriye. We jî bi huner tîne ziman jê re wellay pîroz. Bi taybetî li Îskandinavya yanê civanên Kurdên Anatoliyê Navîn rewşa wan pir ne baş e ez bêm. Li Swêd, li Danimark, Norveç nizanim be. Yak te gotî rast e yanê civana me li Danimark bilhassa yanê tamam tarim perwerdiyê mekteba em dibîzin dibin hemşîre, dibin tuxtor, mühendîs û nizam avukat fakat hejmara wan gelek hindik e. Gorî em bên grûbê din, grûbê biyanî hejmara me gelek hindik e. Vay jî xuya dike ki yanê dibin sosyal çi sosyal miras sosyal av sosyal miras miras me tengê zayîf e. Dizanî çünkü em jî dizanin dew bavê me ji ber pez rabûn hatin. Yani meslek zana tiştî wen li gundê me tune nebû. Yani meslek me yek dizane ew şivanî bû. Yani gundê me wekî din tiştek tune nebû. Em jî zarokê wan, zarokê me jî eynî li me nêrîn. Yani bûn çûn, em bûn pîzzacî, em bûn nizam esnafê biçûk. Wan jî gorê me tamam gaveka din havitin yani pêş de havitin fakat pir zayîf ma. Gorê milletê din pir zayîf e. Ji bo wê mesela xortê kitaba Daişê bûnî hejmarê xortên kurmanc gelek bilind in yani. 70-80 Kurd hene taba Daişê bûne. Ew Kurd in yani bi tamamî Kurd in. Mesela yan Türk çima tavê nabin? Dibin milletê din çima tavê nabin? Vay jî yani tiştekî tîne holê mirasa me sosyal tenê zayîf e. Ya din jî rolên em model pir hindik in. Yani xort davak binêrin mesela yek bûya mühendîs zimanê dayikê dendikê bi axlaqa bi çûyîn hatine Kurdî jiyana xwe berdewam dike xort wî bûyînin wek rol model bigirin. Ew zayîf e. Yani ez bêm belkî jî pir hindik bin yani. Xort çir dikin, xort rol modelê din digirin ji xwe re. Ew fîlmê Amerîkayê em bênî yek artîst Rambo heye wî digire, yek nizam yekê Amerîka heye çi ye wî digire, yek yekî din digire. Ew xelat dibe terê. Yani ew xortana yek em dixwazinî nabe, ne pêk nayê. Ji bo wê davak aile me yan dew û bav tankê vî karî heynin ser milê xwe ez bêm yani wezîfeya wan e ji ber. Em bênî ya însanên din, em bênî saziyên din va wezîfeya dew û bava ye. Tenga din wê vê mesele heynin cîddî ye. Spas dikinê Kek Yusuf. Ez vê pirsê ji pavakê din ji hemû bipirsim. Yanê tewên mêrasa civakî ye, sosyal av men siye dê. Ew ka ve rola ve çi ye yani li ser Kurda, li ser biyaniyo? Min got ne lêkolînek kirine li Danîmarka divêne însanê ku herî hendik xwedî meslek însanên biyanî ne. Tabî ew ê biyanî got tevê dikine. Em jî di nav vê grûbê de ne helbet. Wek însanekî ku li vir hatî dune xwedî meslekê divê çing diwînî, sebebên vê çi ne? Yani zaten Kek Yusuf jî rind îzah kir, ew sosyal ava mîrasa tabî kî rola xwe pir dîzê. Ez weng bawer dikim hêlkê de jî em bi Danîmarkî diwînî Münsterpola yanî ye vê ewkê bozmîş dike. Vê zincîre biqet, vê ji vê zincîre derkeve herî. Vê zincîre derdikeve. Yani ez bi xwe ez vê zincîre tengê derketim tabî disa jî ez nayim ki yani tişt ye din Yani mesela heta na malbatê min yani tiştî wanê xerab yani ya rincî heye û tiştî rincî heye û ez wanê jî heytin mêlkê de ez hêlkê de jî tabii mecbur geçim em merî ki ez zaten zamanî min müzîkê he xere tê hîna mesleke xe rehet bûynî hîna zamanî te wekî din herî bi şuxlî derkodin deha saeta ew ku te name enerjiya te tiştî veng jî name. Xort tarek zaten wê jî mêskin. Hêlkê de ez vê probleme veng dûnî me. Yani mesela wextê ke em televizyon vedikinî hîn halin kal pîre me jî tirkim duyuzine mês dikine temaşa dikine tişta. Çünkü tune yani. Yani mesela ez qebate tengê jî ya vengê civanek ya tengê xe işte geliştirmiş kirin û şûnikê tengê jî wana dikanine xerê ma wana Teng yani vî rêyê me re yani tişta çêkin. Üretici bir Yani tu Danimarkî dibêjî rol modelên skeve fixam. Rol model me rol modelê me jî hemen me hêkê de jî em me gotî me em me em him mesleke me em tişta bikinî hêkê de jî serê zimanî xe bikinî xere. Ê va tiştana jî em yani ser rûmze me ye ser mile me ye em mecbur xwe xer Çêkin yani. Rast e, spas dikinî. Heval hevalek li me meze dikin, silafê didine me û ji me re silafa dişînin. Em we giştika tuwînî û bi xêr hatin bernama Peykan TV. Mala we ava ku li me meze dikine, lê ji we daxwaziyekê ricakê dikin ku bernameyê parva bikin, Ma bigihêje pir kesa. Spas ji bo ji bo we silafên we. Hema em kilameke din gulênin. Tabii ki. Na kilamêk ez nabîm min ser bûkê nivîsandiye. Ê tabî va Pir xe jî qala ewkê dikê vî zemanî zaten kurde bizanî zemanî berek bûkê ferqli bûn pir tişt nadikonîn bikin têmeka mezin e bo wê vî zemanî tabî gî wetina Ewropayê azad bûne her kes gorî xe bi dilî xe terê va tengê îronîk e eslinde em dibînî lêlê bûkê Bi roj bi şev li sûkê şorê dew bave nakê por dirêjê aqil çûkê yanî me veng teng li hev bûnî. Yani tengî qirfa bi bûkê dike. Tengî qirfa ema rastîka me jî ew e yanî bûkî îro çi dixwaze dike. Kerem ke em te guhdar Şuna xermana xwana sîngê gewrî bigerdane sîng Dîsa fişeke hevane tirsim xweşî xeberdan Şuna xermana xwana sîngê gewrî bigerdane Dîsa fişeke hevane tirsim xweşî xeberdan Lê bûkê lê bûkê birû bi şev li sûkê şûrê dev bavane pê por dirêjê aqil çûkê Lê bûkê lê bûkê birû bi şev. şev li sûkê şûrê derew bahane Por dirêje ya piçûkê. Çekil teqewiye hemiye ez derketim seda zûyê nav gund şema te heye bûka ecer reviyê Çekil teqewiye hemiye ez derketim seda zûyê nav gund şema te heye bûka ecer reviyê Bûkê bûkê dilo şev sûkê şûrê dew babana Kur dirêje aqil çûkê lê bûkê lê bûkê dilo şev sûkê şûrê dew babana Kur dirêje aqil çûkê Hoş ben. Spas saeta te xweş be. Dest xweş, dest xweş. Te çerokove ji got Kek Yusuf Kerem ke kek Ahmet. Civaka Kurdên Anatolî li Ewropa bi dîtina te jiyana xwe ber ve ku tere? Wallahi jiyan ku de tere asimilasyon û suretekê em bênî fîzayek terê Marseyê wê suretê terê yak ez dibînim. Ew mîna kekê hemû yanê mîna kelayne quşî pir hendikin. Ez dor xet dinêrim yanê ya Tirkî den dikin ya jî Danimarkî den dikin. Yanê yen bi kurmanciya me paqij den dikin gelek hendikin. Yani gelek hendikin. Ve tiştekî yani xemgînî ye. Ez wek pedagog ve baş nabînim, pir negatif dibînim. Here mala diziye ew rêzefîlmê Tirk di hemû mala da wana desthilatî girtine. Di her malekê de dîzik pêk tê. Mal li ser wê diziye jiyana xwe pêda kiriye. Zarok çir dikin, hen rêza wan de terin, hen jî tepkî dibînin bibên Ewropayî. Aynî riya Ewropayî de terin yani. Ya ez dibînim wê pir hendikin yani yan kurdiyatiya xwe muhafaza kirinî bi zimanê xwe, bi kulturê xwe, bi adet usulê xwe pir hendikin yani va realîte me ye. Zaten ji bo wê yani eger ez dizanim pêkan jî ji bo wê ji bo daskandina asimilasyonê ji bo em kultura me ma tava nebe ma kultura me bi salan sed salan heta roja wira dew bavê me parastina heta roja wira ne dana dest me feqet mixabin wira pir asimilasyon pir xort e. Çünkü asimilasyon berê em bînî bi polîtika li ser me tê dihat ajatin. Yani sanki em mînak bî em teslîma xweza kirinî yani bi doğa ve baş baş em cîştin. Çin heyvana di çanta de keklik vana zaten asimile bin. Ji wan re yani politikayeke, siyaseteke taybet çêkirin jî lüzum nake. Zaten vana asimile bin. Çünkü mîna vana, mînake van berê pêk anîne. Mesela Kurd berî em bînî Kurdê me reşvan, Kurd hatine Anatolî. Şêxbizine me hatine 500 salî ber vê. Ji berî wê jî Kurd hatine Anatolî. Mesela derdora Aydınê, bajarê Sokê, Sok bajarê Kurda ye. Fakat ûra bê Tirk, Manisa, Amasya, Balıkesir, Kastre Bali. Kastre Bali ya Kurd biye, ûra Tirk e. Em bên Şêxbizine me heta Ordî, heta nizam Sinopê û derdora wan hene. Fakat yani ne yazık ki mixabin ki asimile bûne. Em jî di riya asimilasyonê de di dema dawî de me teqoz da ber xe. Em yani di dema dawî de em xelas bûn. Fikra min Me fren kir. Yani me bi xe ne yani rewşa temamî rewşa siyaseta Kurdî ew hêza da me me li berîk em bi bi uçurumê de herin em dastîn em xelas bûn feqet va pir zayîf e ji bo wê pekan çêbûye pekan dixwaze în xort be asimilasyonê sade li Ewropa ne asimilasyona mezin li welat dibe li Ewropa kesî çi kirî dest xe te Kurdiya te qeda kirî tune li vir em bên asimilasyona bi dilî gönüllü asimilasyon pek tê ew jî yani di ilma pedagojik da yani em bên insan bi xe xast dikare asimile bibe. Yani zaten wextek me qerar ayna hematin Avrupa dev bavê me nizanin. Yani hesabê ve negirin. Digot em heta 10 sala, 15 20 sala em vegerin werin welat. Fakat tiştek nizanin her zaman tere ew neslê jenerasyonek li Avrupa tên dünya ew dibin parçekî wî kulturê. Yan ji wan şiva tê hîn jî em bên zêdetir. Ya ji wan tên hîn zêdetir ew asimile dibe. Yani va tiştekî jê xelas bû neye. Asimilasyon nokta dawî asimilasyon e. Ha li welat asimilasyona bi zorakî tê pêk tê. Çink tê hezar kanale televizyon, 5000 kanale radyo, em bênê nizam saziye dîsa din çêbûnî Kurdiyatiya me bin xetereke mezin ye. Spas kek Yusuf yani ez dizanim tê saeta berdewam ke ama kem hema kirik tiştekî bê. Ez yani asimilasyon tabii ki pira her derkê yani em yani yedin em bin xudê em parastinî yani divê nav Anatoliya navîn de em watînê bidarê jî nav mina wek kek Yusuf divê nav kültürê vanan jî tişkî din duyînî yani tim yani hem duyîn Almanya Almanya dîvsin hem Danimarka Swêdê dîvsin. Yalnız tişkî me ortaqî heye yani em dizanî kî zimanî ziman kî me heye em wan hevdu nas dikinî ku ternî derkê hevdu dibînî. Yek kêmasiyê me ez dixwazim en ez pir hêvîdar me li bo pêşrûyê me. Ez ê bixwazim ma em kreatîf bifikirin yani. Acaba me boy asimilasyona kujan tiştana îcat bikinî. Yani bu asimilasyonê zarokê me kurkê me eger tişta noyne bi televizyonê xwe da medya da tişta tiştî zimanî me tune xere tabii ki wanê jî xesar tişta din. Yani hebûyî xere ye meskin ye hej dikine ez bi xe kurkê xwe de dizanim kulam ki çêkir ye mes dikine interese dikine dibîne distirîne jî. Yekê bi hebûye bi yani ez dime merib her kes yek ba belki tamam bu ya asimilasyon hem hin kreatif beni Karım çizgi filma çekni, çişti ven çekni ya bu yani. Spas. Destur heye ez Erê ez tiştek ez ew keptadim kek Yusuf yani erê şexs mal aile helbet rolek xey mezin heye ama yani sazî jî lazim in gerek em wan jî yeştek eger filmekî çewe xerte kembênî sazî çekin sazî berpêyertsariyê bigirin a hîn rind be kerem ke kek Yusuf. Erê ez kur guên nokta temas kim kek Ehmed. Yani yek yek tu encam nade kekî. Pir insanê dilxweşî yani iyi niyetli niyeta xweş rêketine teke tek westiyana. Çünkü va em bên va kara ne karê insanekî Hêza quwetê insanekî derbas dibe. Yani bir insanekî van nabe. Pir insana xwestiye bi tene bike û nizam çi bike bike westiye nalşûna xwe rûniştiye xemgîn bûye. Va bi sazî dibe wek mînak te gotî. Sazî bû ew here de encama xwe bike. Yek bo westê ya din dest ew bên maraton wek maraton ya din bayraqê ale digire. Ew westiye ya din digire. Ew ancak wisa bi encama Ya yek ez dest yekî bigire tevî. Erê yani. Yani kekê birê hemû bînî ziman mesela rêze fîlm em bênî nizam lîstuk em bênî çîrok tiştê wan ew guc quweta hêza insanekî pê pê têre nabe. Ew aboriya wî jî têre nabe, ew mecala wî jî pê nake. Ew ancak bi sazî bibe. Sazî jî peqan çêbûye fermo yani yan zanî ya hevalek mesela tiştê mijul bûnî hevalek dest wan da qelem heyî yan dest wan da nizam ziman heyî fermo dest bavêjin yani ji ber rintirî îmkan heye keko yani bare biya mesela ez mînak didim dew bavê me fuqara nizanîn herin qapî dewletê xwe îfade bikin. Îro sazî saziye me heye va yani va gaveke gelek mezin e ji me re wek şoreş e. Em vê saziye me tamam tengê zayîf e. Ya kemayse me gendiye yani tengê insanek me bi vê mesele mijul bûyî paş de da nestin. Gavê tengê pêş de bavê. Spas kek Yusuf em tenkê misade xorto din jî ma kilame xe bê ma xe bîne zimên îfade bike. Kerem ke hemo têjmer çi bê? Wala te got bûy stranê kilamekê bîm yo. Erê. Ez ê vê carê lê levende bîm me strana min ê siftê û ez ne şorê xe kek Ayhan Doğan nivîsandû da min muzîka min e. Ez wê bîm. Kerem ke. Lila bende, lila bende, son halime bebesunde, mali döne dilke keva, modum dalo kulirinde. Dane bur هوا صدفه قور فینجانای صرفه لب سر صورتی سپی هوا حناره سر برفه لونده لونده سفاری من رسونده مالی دنه دیگه کمر نادم تلا پوریرنده سیفکا سرل تلاکی دستی کناره بالیکی پوری شتل بسکه کجی شکی جراب گرکی لونده لونده son halime bebesunde mali döne dike keva nodun talo buririnde Levende, levende, son halime bebesunde mali döne dike keva nodun talo buririnde Her bijî kekê hemo. Spas Spas hemo em bên saeta te sewta te xweş be. Hemo te çeroka ve got ez dixwazim vê ji te bipirsim tu her sal terî gund yaxsem tu çend sal carekê terî? Wala heta hî em her sal ternî em ê car car du cara ternî. Peki tu ji gund hez dikî? Wala ez gund hez dikim yani tabii gund jî yaxtî tu terî gund. İklimê xe nîmîne vi darê bira gî çayir e bira gî hêşiniyê yani te gotî wa wa yani tu ziyo nevî herî gund tu tim her sal terî dizanî çine jî şoxkê ser me derbas divê em mêst baran tena zûskê tên jî lê tê şîn dibe nê jî diqenê yani farkliye tabii kuruk jî jê hez dikine. Halên xalên min heye û darê xweş heye yani malbatê me hene malbata min heye. Sebeb hez dikim yani. Spas. Yani tekiliya te gund hîn heye tu terî te ye. Vê navberê de hevalê tu nivîsîn ne ez bi hinek bi henekî bêm hene hevalê yazmiş dikine. Em spas dikinî belki em tek tek silafê nedinî ve ama em ê we tuînî em ê we nivîsê we dixwînî û bi xêr hatin tekrar mala we ava we. Lê em ji we rica dikin bername parve jî kin ma bigihîje pir kesa. Kek Yusuf got va nexwandinê gencayê li Ewropa mîraseka sosyalî ye. Yani tu dikarî ji me re hinek vê jevkî hen ben tenkî ji ma qut be Kek Yusuf. Ez te qut ew nebirim gotinê te. Ez şorê te nebirim. Valla ya em bikinî mesela em karşılaştırmalı em bên gruba karşılaştırmış kin. Mesela gruba birim berev. Berev tamam. Birim berev. Mesela gruba civanên Kurd, civanên Tirk, Pakistanî yani dine Balkanî ew ya milletê din. Mesela yan em bênî perwer perwer yan perwerde dibin ya yekemîn yan Pakistanî ne. Çünkü ew jî rola wa wek pedagogên Danimarkê tînin ziman ew dê û bavê wan bi zêdeyî ji İngiltere de hatû. Çünkü ew em bên ew motivê din jî di jiyana wan de xuya dike ku ew ji gunda de natine. Ew ji bajar de hatine. Mesela yan Pakistanî ji Londra dar dor em bên İngiltere hatinî di dema nizam dê û bavê me hatîn wana karê wan ne ya fabrîqe wana taksî ajitine wana kiosk kirine nizam wana firme paqijî ji hev kirine yani li dervayê em bênî branşê servîsek em dizaninî yan pîtzerya û nizam lokantayê tiştê wan wana tiştê din dest pê kirine. Ew jî xuya ye ku wana berî werin Danimarkê tecrüba wan hebûye. Problema me tecrübeya me kar tune bû. Wek ez dibîm meslek yek şivanî bû va realîte me ye. Şêstî û navbera 67, 65, 66, 67 ew însana wextek werî wir tiştek ji dest wî nê karê fabrîqe dîtir. Ew tiştekî însan fehm bike. Ew ji bo wê dê û bavê wan ji İngiltere de hatinî em generasyonek ji wan şiva hatinî xuya dike ku wana în meslekê în mezintir girtine. Avukatû nizam doktorê Pakistanî gelek zêde ne mesela. Çima revisor dibin muhasebecî ya wan zêde ne. Fakat tiştekî din e yani sade çûy mekteb qedandin jî ne tiştekî xelas bûne. Wekekê hemû mesela em bên him xandiye bûye mamoste him kultura xwe parastiye. Ya pêwîst vaye. Em li gruba Pakistanî dinêrin ew him mekteba xwe diqedînin him kultura xwe diparêzin. Problema di civanê Kurd de yan çûnî mekteba bilind xelas kirinî bi zêdeyî asimîle dibin. Hello papa hello mama van nexandine. Yani ha yekî Danimarkê xandiye ya em bi qîza te xandiye ferq çi ye ma ferqek hebe. Ferq çi ye? Ferq devek biwe ki ew rastiya te bizane. Tu çima hatî vir? Sebeb çi bû? Di nav 7 milyar insan de tu hatî vir. Sebeba we çi ye tu hatî li vir? Wî xizmetkara nizam kê? Çima kultura te bin em bên asimilasyona de sawa çi? Tiştê veng devek bifikire paşê mekteb xandin em bênî tiştekî pozîtîf be. Na di wir de pirsa mezin heye. Him mekteb tê xelas kirin. Him asîmîlasyon pêk tê. Tiştekî xeletiye va. İnsanê din yan grubên Tirk, civanên Tirk terin mektebê tava dikin, diqedînin ew asîmîle nabin. Yan nizam ji dewletê Balkana tên Yogos Makedon û Arnavut û nizam çî ew asîmîle nabin. Asîmîlasyon ênê bilind posenta wê li ser civanê Kurd e. Va tiştekî îspat bûye, va tiştekî gotiye holê. Devok em li ser vê tenkê vê pirsgirêkê em tenkê li ser vê bifikirin. Zaten bawerim pêqan jî yanê li ser vê tengî kar û xebatê xwe bimeşîne. Spas. Spas dikinî kek Yusuf. Hemo Danîmarkî bipirsa hing rind be ama hinge însanê me fêm nakin em kurmancî bipirsin. Kurmancîya xwe baş e çima? Na na yani ez jî bi henekî dibêm me nayêm ke bike. Yani ew kate bîra min. Ez mesela bixe ez jî terefdarê ew kê me kurkê biyanî li vê derê zimanê perwerdeyî bibînin. Dîsa îstatîstikek te wê kî li Swêd kurikên ku zimanê zikmakî, zimanê dayika xwe perwerde dîtî, him jî bi Swêdî dîtî, posenta wan ê ku pêşta çûyî bi ser ketî ji yê din hîn zêdetir e. Yani nûmuneke li vê derê ez jî bi Danîmarkî re dibêjim, axtî ez behsî vê meselê dikim, divê tu ew tune dest me de, tu nûmune dest me tune, ez tîmê hene mesela Swêdî va li vê ber çavê wê li cîranê wê, li wê derê kurkek perwerde dibînin hîn serkeftî dibin xwedî meslek û di jiyana di Danîmarkî de an jî Swêdî de bi ser dikevin. Tu vevî şir te çi wek mamostekî, wek pedagogekî, wek însanekî zana ku alîkariyê dide mamoste û şagirte yane teleba. Yani ez boy vê ev kê zaten em ez çend sal in em him ji uzmana jî dibîzinî him bi xe jî dixwînî li ser vê min projeyeke xe jî nivîsandibû. Yani zimanî dayika ya insan geliştirmiş ke yani vî vedarê jî yabanciyê me jî bikane yani tesîrî xe pir e. Ya zaten dibêne jî hîn pedagojî tim duyên kurkê xe re zimanî xe deng kin. Çünkü çima zimanî xe deng kin? Zimanî wey nav nav vada gelişmiş bîye yani wextê ku zimanî xe kullanmış dikin ya ev dibe kurkî her tişkî nas dike. Zimanî zaten din jî yê Danîmarkê em bînî û dem dikim kêmasî tê de pir in. Îngna kurk jî wê kêmasiyê heytin ne xere dibine. Wekî din jî ku zimanî dakî xe dibîzin ew jî ba xe de pir hukirnî xere ew jî ew dibe. Yê tare mesela yani ferhengê xe heytine gorî wê ferhengê xe yana zimanî dakî çax dike işte devsê yani. Boy yani boy pir tişta zimanî dayikê dayika pir mühim e yani. Hema hîn tu li vê derê pirsek hate bîra min ez vê jî dixwazim bipirsim. Li Danîmarka yani ez jî işte tenkê bi îşê civakî re mijil im. Ez dibînim e ki têne sinifê yani klasê pênca şeşa bi Danîmarkî tên xwe kinêke yani tekîliya dê bava û kurika ê qut dibe. Çi va sebeba vê çi? Yani ew gorî ew ki xwendinê dê bavayê yani dê bav gorî meslekê wana gorî kültûra wana wana çiqas xekirina nav mesela ê bîn Çînê wextê merê kuruk işte te 15 salî du hîn xort bû hîn xort e. Yani hîn pir tişta devsina hormonê têne görindinê ve derê jî zorluğa yaşamış tune yani ve derê jî dak bavê nizane vana çima verdikine ya jî dizane belkî zimanî wana nikane denkine wana nikane xe ifade bikin. Xe ifade bikin erê. Yani mesela ka ba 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 pir meriye mesela ka kure. Kure. Hema em işte kılama kadın gulenni. Erê. Kerem ke te ji mer çi bêyî? Berî te negotî çêrokê wê ji bê. Erê ez ez bixwînim sifte cîlo ew zatin çêrokê ew zatin xe dimêrnê yanî. Xe çêrokê xe bi xe ew dike dere meydana dixe. Erê vanî çêroka va jî disa yanî va dila min bixe nivîsan min got çünkü her îzinkê Mesela lokî bidare ya terne mesela diza jina keçikê ji gund tîne yew jî terne xortkî doyne ji te dil xet dikine hev. Bo wê min tengî ji klîp jî tengî komîk kir. Esla komîk ne yanî ew kincek min li xwe kirinî ew jî tengî işte sal heftî heştî wa çaxana dimîrine yanî mîletî me. Wê gul û sosunê dor çiyana, meş û moze li ser civiyana, keskesor li ezmana, çavê min li dû we mana. Garî ji bêhna dev bi kena, bara sal dewna hena, îro mala me nîvana, lo va rasta ne xewna. Lawik meşî, ewr gurmijî, kal şengijî, pîr hunijî. Lêle here xepêgîna, şîre biroşê ser ra rijî. Pişt qerimî henî xwedayê çem çem çiniyê qerac mayê lêlê anê ji pîstê min nayê zik têrkir zewac mayê. Vana hinik ewkê zatin kal pîrê me dikine nav şorê xwe yek cara ey ji dû ji me ji vana heytin me dinivîsin me. Aa, spas mala te ava be. Spas xweş. Gul û sosin dor çiyana, meş û moze ser civiyana, keske sur li ezmana, çavê min li dûê mana. Gul sosinê dor çiyana, meş û moze ser civiyana, keske sur li ezmana, çavê min li dûê mana. Gorîj bene. Lawik meşî, ew gurmijî, kal şenijî, pîr hunijî, lêlê here xwe pêgîne, şîre biroşê ser rorijî. Lawik meşî, ew gurmijî, kal şenijî, pîr hunijî, lêlê here xwe pêgîne, şîre biroşê ser rorijî. Pişqerimî Henî Xwedayê çem çiniyê qerocî mayê lê lê wanê ji pîstem nayê zik têr kir zewac mayê ay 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 ah Her bijî Hemo. Spasî. Mala te ava Hemo sewde te xweş be. Yani saetkê zêdetir bû me gotû qewla me wer kiribû ke em saetkê berdewam kinî em berva dawiyê terin berva kem biqedînin. Kek Yusuf tê çi bî ji bo Jiyana Ewropayî hemû wextê ku vê kiramete wê em ê ven berva gund ternî, jiyana me gundê bere tê bîra me, şîrî tirije ser biroşê. Saeta hemû xweş be yanî em baskê xwe bi xwe de dikin bi ser gundê xwe de veng mîna em bînî droniyê ecer veng bi ser de digerin. Ew wextê zemanê berê di çaxa me de em bên. Wa jiyana hînge pez û nizam xerman û jiyanaka hîn em bênî xwezayî yanê hîn kapîtalîzm hîn natibû hîn elektrîk tune bû hîn nizam însanan bi hev re bi hesab kitab nedikirin wexta bi hev re silav didanî hev mîna wira. Ew jiyana tê aqlê me. Yanî me hemû pir pîroz dikim bi helbestê veng hîn jî berdewam bike înşallah. Me qala rol modela kir, îşte rol modeleke baş. Ma xwe bînin çawa li Danimark, li Ewropa tu têyî dinya, tu kultura xwe bîr nakî. Him jî mesleka xwe digirî, geçima xwe dikî, xwedî zarok dibî, xwedî mal dibî, him jî kultura xwe berdewam dikî, diparêzî. Ji bo wê tiştî derdixî holê, ew ji me re pêşkeş dikî, em jî dilê me pir pê zîz dibe, memnûn dibe. Ji bo wê jê re spas. Ew tiştekî din yanû dê û bav tankê xudan derkevin. Tankê nizam em li ser wê mijare careke din dastin. Ew mijareke tankê dirêj e. Ez dikarim kurtasî tiştekî bî. Yanê em jiyana xê klasîk tankê em yanê bînin ber çavê xwe tengê yanê bi rêxne binêrin. Yanê em îmkan nîne mîne dew bavê xwe mîne û bapîrê xwe bijîn. Ew jiyana êdin çû. Em ancak wek nostaljîk difikirin ya ez wexta dibin xerman hebû nizam çi hebû elektrîk tune bû. Ew jiyana din venagere. Yani elektrîk hatiye cak ez nexwazim elektrîk here. Buzdolabı hatiye cak din jiyana ke vê buzdolabı nikarim bijîm. Ha tiştê ku nû ketî jiyana me em bi wan re întegre bin wek însanên dinyayê din em him jiyana xwe berê bînin ber çavê xwe înkar nekin him jî jiyana nûjen yani modern ketî jiyana me em wê jî tenkê bînin ber çavê xwe. Yani ew çi ye? Ewropayî çir dikin wexta ku zarok çê dikin berî wê proje xwe dikin. Çend salan proje dikin ez bi kê re bizewicim. 5 sala hesabê we dike. Zewicî şiva ji 5 sala ya ez kînge zarok bikim li kujan mê li kujan salê mal hazir e, jiyan hazir e, meslek hazir e, aborî hazir e ji bo wê. Fakat ê me sala qere tamam dê û bavê me ew jiyana klasîk çêkirine fakat çendik îmkana me heye em ji bo zarokê xwe istikbala wan tengê jî bi hişmentî yani bilinçli tengê çêkin. Çünkü insanê wisa çêbûnî în bi xêr dibin. În faydalı dibin ji civakê re, în ji xwe re jî psikolojiya wan jî em bên pozisyona wan e di civakê de statüya wan e sosyal jî în baştir dibe. Wek me sosyal mîrasa mecde û bavê xwe eynayî wan ji de bavê xwe eynayî wan ji de bavê xwe dawek we wek kekê hemû got bişkênin were şikandin tenkê jî em bizanin yani jiyaneke nû çêbûye li dinya em wê jî bînin ber zimanê xwe. Yek ez bêm we. Spas. Spas yan di tewî jiyana me berê ya nuheva em bikin sentez. Tenkê jî wisa belê. Er, spas dikinî. Hema berî em kilamekê ji te bixwazinî tê çi bî li ser va gotinê kek Yusuf gotî? Wala yani ez dibime kek Yusuf gî rind xweş hûnî zimîn yani tabii ki yani jiyanêk niha nîmîna berê em merî disa jî eslî xwe digere merî yani demeka were ye xorte yani dîrokê xwe meske meske acaba çi ye ez kî me ez ji ku hatime vana tiştê muhîm in yani hîn em pir asîmîle newinî em jî sewî zarokê xwe sewî neslî ecar em jî tişta çêkin yani ez weng difikirim. İnşallah jî weng here yani. Spas dikinî. Tê ji me re kilameka paşi tê bêyî çi tê çi bêyî? Ez dizan bawerim klîbê nizam bername we çi qas boş yeka binê hêj şivan û ez wê wera bêm. Tu wê bê em ê klîbê tê dinê ew em ê ser poşî ew bikirî. Xwe dê şev şeva çole pûş û dar e, dor paş aliyê mişk û mar e, hîv derketiye eyazî sar e, gur nêzik bûye zûskê nar e. Şev şeva çole pûş û dar e, dor paş aliyê mişk û mar e, hîv. Derketiye eyazî sar e Gul nêzîk bûye zûskê nar e Şev şeva çolê kûş û dar e Bo paş aliyê mişk û mar e Derketiye eyazî sar e Gul zûskê nar e La zûskê nar e Lo Lo şivana ya şivana Lo şivana de qurbana Kerîk bezra bo xudana Keriyê bezra bê xudana Ay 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 Bezra û şevinê toz duman e Qerebaş li ewti qehreman e Li bi digerê dilê pîvan e Gur nêzîk bûye wek xeywan e Bezra û şevinê toz duman e Qerebaş li ewti qehreman e Li bi digerê dilê pîvan e Gur nêzîk bûye wek xeywan e Loy li xeywan e lo Ay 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 lo şivana ya şivana lo şivana de qurbano Karîk pezra bo xudano Keriye pezra bê xudano Klavlê dirî kasî qilêre xwê sarî bê kî dibêjî Mawzere xwe bîr kir bû mêr li jêr e gur nêzik bûye şivan navê Klavlê dirî kasî qilêre xwê sar bûye kî dibêjî Mawzere xwe bîr kir bû mêr li jêr e gur nêzik bûye şivan navê Oh tenê navê re lo Ay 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 lo şivano ya şivano Lo şivano de qurbano Kerîk pezra bo xudano Keriyê pezra bê xudano Gelek xweş bû. Sewta te xweş be. Sewta te xweş. Tabii ez vana lê dixim ez gî boxliyê orkestra me tiştî weng yani bi zîndî bû min tengî zehmetî duê. Tane min orkestra ki maşallah ya. Kurd me selo jî lê ama neyse sefer din inşallah. Kujane? Din kontrabas bû sello cello. Are cello nizam zaman çû Cello. jî Neyse Yani sefer eme din inşallah. eme say eme say kak Yusuf eme celo ji lêxin yani ew ki zaman dest me de tabii ku ve xwast. Em bînî kak Yusuf em berva ew kê hatinî berva tevabûna bername hatinî. Erê. Em spas dikin ji ber ku tu beşdarî bername bûyî te nirxên xê giranbiha bi merva parva kirin. Ez yekbar ez bîr dikim ez bi kurmancî Anatolî Navîn deng nakime mîletî şikayet dike te hûnê ew deng dikine. Yani em pir kêfxweş bûn ku tu hatî programa Pêkan TV te em bênî gotinên xê ku qedir qîmet merva parva kirin. Ez bêjim kesek li me meze dikin, kesek lê meze kirin yê jê îstifade bikin, jê sûd wergirin. Tê li ser paşiyê tê ji me re û ji mîvanan re tê bêyî çi? Wallahi ez jî spas dikim kekê Ehmed bo yek we va firsenta dayî me. İnşallah ew însanê mêk zana werin ser ekranê ew tiştêk dizanîn, tiştêk fêr bûnî bînin ziman, ew civaka me kurmancê me Anatolî Navîn jê feyde bînin. Ev tiştek pir pêwîst e, ne tenê ji alî pedagojî, ji alî her tiştekî, ji alî muzîk, ji alî aborî, ji alî kultur, tarîh yani pir însan hene dizanin feqet yani tenkê ji ser kursiya xwe tenkê yani yek veng tenkê biherzê şûna xwe rabin. Ev problemeke mezin e. Ev jî inşallah roj were hevalê din em bên mezinê me yan ji me pirtir me zêdetir belkî jî bizanin ev jî werin ser ekrana me ronî bikin. Bo wê va firsenta te dayî min gelek spas inşallah careke din em ev dibînin. Kekê hemû jî gelek spas bo hunera xwe ji me re pêşkeş kir. Bo hemû temaşvanên hêja re jî ev baş. Spas. Spas xweş. Min ez bêjim min tiştek bîr kir. Kek Yusuf. Me got pedagog kek Yusuf him jî endamê PKN yöneticiyê PKN Danîmarkayê ye jî em wê jî bînin ziman. Mala te ava ku tu teva bername bûbî. Hema te bêyî çi ji bo mîvanên me, ji bo kesek li me meze dike, kesek li li celika li me meze dike te bêyî çi yani tu tu şexsî celika de tevayî Kurdên Anatolê Navîn tabî. Yanî mesajê min ji wana re tabî ez giyo silav dikim li vir pêşiyê de ez giyo jî hez dikim ez ez kurda hez dikim taybetî min ew e. Ma heteyî ser kulturê xwe dostin ser zimanê xwe dostin ma pir Yani kurka xera hetê ez bim yani fikre min bixey ez tarim mîzine kurka dubîzim ya pir kurkê 15 salî şiva yani berjî 15 salî nikane kurdî denkin êdî êdî hîn pir asîmîlasyonê pir duê ez kurkê xera ez kurmancî den dikim ez tim bêm kurmancî den kurmancî bêbse tu çû gund jî Kurda ji Kurdistana me yanî gunda erê nav Anatoliya Navîn e ma kurkê xwe re hetê kurmancî denkin ma yanî berxebtin yani. Spas dikinî. Em pir kêfxweş bûne, pir memnûn bûne ku tu hatî bernama Peykan TV te hem hunera xwe, senetê xwe, te hem meslegê xwe û te hem jî Em bên gotinên xê ku bi qedir qîmet bi me re, bi mîvanan re parva kirin. Em careke din spas dikin ku tu hatî bernama Peykan TV. Mala te ava we heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Mîvanên hêja bi rûmet ez careke din dubare bikim wek me gotî Peykan di nav projeyeke belgefîlm de belgefîlmê çêdike. Belgefîlm dest pê kiriye him li Ewropa him li welat dest bi ev kê kirine bi çêkirina belgefîlmê kirine. Me berî wê jî gotibû va belgefîlma pêkan bi alîkariya Kurdên Anatoliyê Navîn çêdike bi alîkariya aborîyo ve çêdike. Niha li ekranê jî derbas dibe hesabê me Peykanê li Danîmarka him MobilePay him hesabê banqê yê welatê din jî hene. Eger kesek bixwaze bê ku ez dixwazim çenda xwe, hunera xwe, kultura xwe bibe belgefîlmekî. Di belgefîlm de jî tu ew fîlmê qutîk me dayî nasandin ji tu wê tu wê du sînema du belgefîlmê çêbin yek jî ji bo sînema çêbibe. Yanî se belgefîlmêk çêbine. Kesek bixwaze yardim bike, alîkarî bike bê kî ez dixwazim ji bo çend kultura xwe, ji bo zimana xwe, ji bo nasnama xwe, ji bo ku so kurkê min, tornê min li vê derê bibînin wî fîlmî mezekin bêjin ez va me ha, ez ji vir hatime, va memleketê min e, va bav bapîrê min in, dikarin ew hesabê me de alîkariyê bikin. Yani em li vê digerin, em kî ne, em ji ku hatine, em çima hatine, em kiva terin ji ber ku em hatin niha jî hêjmareke qismekî me yê pirî li Ewropa ye. Ku me va got şinda em hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameka din, heta programeka din bimînin di xêr û xweşiyê de, îbara we xweş be. Em ê bi klîbeka hemû programê bi dawî bînin, ji rejîsor rica dikim bîne ser ekranê. Hemû. Bê Hemo kerem bike. Di kir ez bêm kek heval ma ew bike ew yani klîbê wextê klîbe digere du tişte derdikevin yek muzîk e yê din jî klîbe şakirî xerê ma klîbe derdixe ew tabî. Hîn baş. Î niha dera ew ke xistî xercixêk wê tekrar here YouTubeê ew bike û tenkê wexit bikişîne ma careka din ez ê careka din rejîsora bê ji ma wer bike. Problema. Okay.